Vera mala mamosta bedel berwariya ku her car digel destpêkirina prosesa xandinê ev dergeha vedkir û diçû ser karê xwe ku karê wî mamostayî bûye. Lê heyama 6 mehane ev dergeha bi girtî maye û çarenivîsa mamosta bedel û hevpîşeyên wî nediyar e. Dergehên qutabxaneyan bi royê xwendekar û mamostayan hatine vekirin. Qutabxaneya Behdînan li Duhokê mamosta bedel berwarî li vêra wan nedigotin lê niha di zîndanê daye û prose jî dest pê kir. Spasiya wan mamosta dikêm ta nûke jî bêdeng. Spasiya wan dikem evê heta nûke ev tenê çi pêçêne bû gotî ne hezbiya ne'emel wekîl an gotiye la hewle ve la quvvete illa billahil alîl azîm. Bavê min jî ev ferdok peyved zanîn, ev ferdok stêd ayet zanîn. Hevpîşeyên wî nîgeranin û dibêjin mamosta bedel û hevalên wî li ser daxwazkirina mafê mamostayan hatîne zîndankirin. Navê şêrin jî di nihada rewşa mamostayan li parêzgeha Duhokê gelekî xirab e û arîşeyên kertê perwerdê jî berdewam in. Daxwaza çi tiştê tecîzî nekiriye. Daxwaza çi tiştekî nekiriye ku neyviye û çi dixwazitin. Daxwaza çi tiştî nekiriye ku mesela çi te'dayî tundî vê tişeyî. Nexêr rêket rawayet qanûnî bûn yasa bûn her çend hema bes got min mafê xwe divetin mûçê min hemî serê heyva bête dan û bê birîn. Parêzerê mamosta bedel berwarî dibêje çendîn keys li ser mamosta bedel hatîne vekirin û çendîn keys jî hatîne eglayîkirin. Her ev kese hemî hindek ciwana ku ev 5 meh derbas bûn ku çend keysekê dîtirê li Duhokê serhat bîne vekirin. Ev keyse hatine yekîlakirin belê mixabitî ve her keyseka hat bo yekîlakirin da keyseka dî li ser ête vekirin û da ête tomarkirin. Nêzîkî 6 mehane nêzîkî 75 welatî û çalakvan û mamosta û mamostayên aynî li parêzgeha Duhokê hatîne girtin û beşeke wan hatîne rewanekirin bo Hewlêrê û li gorgotina parêzeran jî biryara 15 vê mehê dadgehkirina desteserkiriyên Behdînan birêve biçin. Nêzîkî 28 salan bedelberwarî di vê qutabxanê da mamosta bûye û karê xwe li vêre dikir. Lê digel destpêkirina prosesa xandinê û vekirina dergehên qutabxaneyan hêşta dergehê zîndanê bi royê mamosta bedel û hevpîşeyên wî nehatiye vekirin. Tayyip Goran, NRT, Duhok.